Xwîndkarên Zankoa Mosilê sereray derdeseriyên di mawê sê salan de dîtîn ji layê çekdarên Daiş ve û hatîne bêbeherkirin ji xwendinê, îro ji layê hikûmeta navendî ve derfetên karî bo nahêne dabînkirin û bi nêrîna hindek xwîndkaran ku neheqiyek di derheqê wan de dihête kirin. Lewma xwîndkarên Kulîca Vîternerî rabûn bi mangirtineka sertaserî û berzkirina durişman ku ramana wê çendê didetin ku daxwaza mafên xwe yên rewa dikin. Ev e rawestiyanek e ku ji layê xwîndkarên Zankoa Mûsil Koleja Vîternerî hatiye rêxistin. Em daxwazê dikin bi çavekî taybet li me binêrin û em bihîne damezrandin û li nexweşên me binêrin. Ji ber ku koleja me hatibû jinavbirin ji layê rêxistina Daiş ve û pizîşkê veterînerî rolekê mezin heye ji bo aboriya welatî. Em evê rastiyanê dikin ji bo wefayek ji bo hemî pizîşkên veterînerî li Iraqê û em daxwaza hemî mafên doktorên veterînerî dikin. Em daxwazê ji Serokwezîr Iraqê dikin rizamendiyê biket li ser yasa parastina mafên pizîşkên veterînerî û em daxwaza Wezîrê Çandinê dikin pitir alîkariya wan doktorên ajalan bikin. Her wesa xwîndkarên Kulîja Vîternerî dixwazin projên çandinê mîna projên xudankirina terş û kewalî û xudankirina peleweran ji layê hikûmeta navendî ve bihêne vekirin, da ku pitir derfetên karî bi wan bihêne dabînkirin û jiyara xelkî baştir lê bihêtin. İ'adet huqul ed-dewacin. Vegerandina projên xudankirina peleweran û projên xudankirina çêl û mîh û dirustkirina gerên xudankirina masiyan û pîtedan bi projên xudankirina giyaneweran bi kargehên çermî û dirustkirina kargehên çêkirina spiyatiyê. Piştî em 5 salan dixwînîn gelek bi giringî nayê wergirtin û li dawiyê pizîşkê çavdêriya giyaneweran bê kar li mala xwe rûyne xarê. 5 salan hemî zanistên pizîşkî dixwînin û li sercem welatên cîhanê bi karekê pîroz li qelem didin. Her wisa em dixwazin proje bêne dirustkirin û bi taybetî projên xwedîkirina giyaneweran û projên çandinî û saxlemiyê. Ji ber ku hindek nexweşiyên hevbeş hene di navbera mirov û giyaneweran de û pizîşkê veterînerî roleke berbiçav heye ji bo nehêlana ev cure nexweşiyan. Diyar e ku dergehên damezrandinê bo xwîndkarên Zanîngeha Mosilê wek pêdivî nehatîne vekirin ji aliyê hikûmeta navendî ve. Lewma îro bi sedan xwîndkarên Zanîngeha Mosilê mangirtin kirin bo wê yekê ku dergehên damezrandinê bo bihêne vekirin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil.